Li Kobanê kehrebe tune. Li Kobanê mazot tune. Li Kobanê kar tune. Tu devê kê vedikî dixwaze derkeve derve. Yanî Kurt û Kurmancî jiyana xelkê li wê derê gelekî xerab e. Yani ez zêde nakim, mubalaxe nakim. Rastî ev e. Her roj li gel Kobanê diaxivim. Yek ji halê xwe ne razî ye bi rastî. Yanî bernedana Kobanê derketina ji ne derketina ji Kobanê, mayîna li Kobanê bawer bikim bi serê xwe fedakariyeke gelekî mezin e. Yanî di rewşeke wiha ne baş de tu li Kobanê bimînî eferim ji we re walla. Mala we ava be. Ji ber ku mazot hem tune hem jî mazota ku peyda dibe kalîteya wê xerab e, êdî gelek karên ku li ser mazotê çêdibin ew kar rawestiyane. Rêveberiya Xweser berî niha biryar dabû ku her 10 rojan carekê benzînxane 50 lître mazot bi bihayê 425 lêreyên Sûrî bide xwediyên karta zîrek. Lê xelkê Kobanê dibêje, mesela ji Rûdawê re diaxivin, dibêjin mazot li Kobanê nayê belavkirin. Rêveberiya Xweser divê ji vê yekê agadar be. Ew mazota ku ji bo Kobanê diçe çima nayê belavkirin? Ew mazota ku pêwîst e li ser xelkê were belavkirin, ew mazota bi ku de diçe? Yanî ev pirsa ji berpirsên Rêveberiya Xweser ji Kobanê tê kirin. Li bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê ji hefteyekê ve krîzeke tund a nebûna mazotê serî hildaye. Li gorî çavkaniyên ku ji nav Kobanî ji Rûdawê re axivîne, bi sedan otombîl, barhilgir û welatî li ser dora mazotê bi demjimêrên dirêj radiwestin bêyî ku yek lître mazot werbigirin. Li gorî kerta zîrek ku Rêveberiya Xweser dabeş kiriye, pêwîst e 50 lître mazot her deh rojan bên dayîn. 425 lîreyên Sûrî bihayê her lîtreyekê li gorî kerta zîrek e. 1200 lîreyên Sûrî bihayê yek lître mazot li bazara azad e. Lê çavkaniyên ku ji Rûdawê re axivîne, Tekez dikin ku tevahiya benzînxaneyan vala ne û mazot nayê dayîn. Ji nav bajarê Kobanî welatiyekî ji Rûdawê re got, krîza mazotê karê xelkê rawestandiye. Mazot Kobanê tune ye. Her 10 rojan 50 litrî didin. Ew 50 litro ku milet nake. Yanî milet kor û îşê xwe diterikîne tê vê ser vî 50 litrî ew 50 litro jî ew qatan tune ye mazot. Bo mazot dibe sebeba kor û îşê milet. Yanî kor û îşê milet eware dike. Li Kobanî ne tenê krîza mazotê heye, lê piraniya pêdawîstiyên sereke bi zehmetî tên peydakirin. Çavkaniyekê ji nav bajarê Kobanî ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku benzîna bi kerta zîrek ku bihayê wê 210 lîreyên Sûrî ye kêm peyda dibe û benzîna din bi 710 û 750 lîreyên Sûrî tê firotin. Her sih heta heftê rojî tenê yek betlê gaza malan bi kerta zîrek bi 7000 lîreyê Sûrî tê dayîn. Yek tûrê nan bi 500 lîreyên Sûrî tê firotin û 600 gram nanê siyahî bi 3500 lîreyên Sûrî tê firotin. Husên Omer, Rûdaw. Adnan Bozan, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistaniya Sûrî ji Kobanê mîvanê min e. Kak Adnan, bi xêr hatî. Me raport li ser rewşa Kobanê belav kir. Telefonî Kobanê jî dikim hema hema rojane. Tu li Kobanê dimînî, rewş ne baş e. Bêhtir pêwîstiya xelkê li Kobanê bi çi heye Kak Adnan? Êvar baş ji bo te û temaşevanên Rûdawê bi tevayî. Di serî de berî ku em dest pê bikin em serpizagî ji malbatên ew qurbanî ku her roj her roj ew qafîlê qurbaniyan vedigerin li Kobaniyê darin bi xeraba dixeniqin li Kobanî vedigerin. Mamoste te dest pê kir te got jiyan li Kobanî gelekî zehmet e. Ku jiyana Kobanî xelkê Kobanî tê de jiyan dike niha çiqasa merî bi ziman bibêjê bi saeta bibêjê belkî merî heqî wê nedike tenê ê hane ku di Kobanî de îş dibin ê ku di Kobanî de dibînin ew tenê bi zehmetiya jiyanê li Kobanî dibînin bi çi rengî ye. Te amaje ser mazotê kir ji ber ku devera me dever a zîraî ye, xelkê pêwestiya xelkê bi mazotê û aliyetê xwe zîraî û traktorê xwe û makîneyê xwe bişuxilînin. Ev rêveberiya PYD'ê berê ev her otomobîlekê gor kerta a lêzerî ew dabûn xelkê her otomobîlekê heftakî 50 lître mazot ji wan re derdiket. Piştî wî ha wî ji hefte kirin deh rojan. Va deh rojana jî car mehê peyda dibe û dehê caran jî peyda nabe vê germa hanê de xelk darê bi saetan li dorê benzînxanan disekinê du 50 lître mazot ew li re dest nakeve kar û şixulê xelkê tê rewesandin ji bo bê mazota hanê. Mamoste gelek krîz hebûn ne û krîzê mazotê tenê bûn. Baş em behsa mazotê bikin kek kek Ednan. Ev mazot diçe Kobanê yanî. Yanî mazot derbasî Kobanê dibe. Mamoste ew mazota ku derbasa Kobanê jî dibe ew ew dirî bazirganê xwe re difiroşin, ew dirî kesên han ji derve difiroşin ji bo temenekî biha bifiroşin. Bermîlê mazotê niha li Kobanê li cîne tê firotan kes ne li cem tê dîn bi 50 dolarî. Ew benzî ew mazota ma ji kur tê mane ev ji vê benzînxaneyê hanê dibêjê mane ew para vê Kobanî ê tê derbas dibe. Ne aniha me got ew 50 litrê hanî ku wan heftakî kiribû mane ew wan dîraset û ew ji wan re danîbûn. Ew para va makînana ku da çû ew mazota tê firotan ji cem bazirganên wan a di rî wan re tê firotan bi temenekî biha li cem xelkê. Ev krîza mazotê ev krîza mazotê ne krîza mazotê bi tenê ye mamoste. Ev krîza ez dibînin krîzeke çêkirî ye ne tinebûna mazotê ye. Kurdistana Sûrî li be ser behrek petrolê ye. Alem şer li ser dike ku ino ev petrola hanê ku dest xwe xînê ev krîz mazota hanê me got Kurdistana Sûrî li ser behrek mazot e û xelkê Kobanî û xelkê devera Kurdistanê Sûrî nikanin ew mazota xwe zivistanê ku pê zarî xwe germ bikin, ew mazota xwe ku otomobîlê xwe û kar û barê xwe pê bikin ew nikanin peyda bikin. Ev krîza hanê, ev krîzên li kêlekên krîzine din tên peydakirin, ev ezman xuliq dikin. Li alî wê kehrebê, li alî wê nan e, li alî wê gaz e, li alî wê xwendin û rivandina zarokan e gişkî, evana gişkî dibin sebema ku hêvî xelkê qut bibin, ew jiyan zehmetî çêbê, xelk berê xwe bidê dever nedin. Ev berhema wê, ev netîce wê valabûna Kurdistana Sûrî ye. Ciwanên me, xelkê me bi tevayî îro tu kê li Kobanê dibînî wek tenha amaje pê kirî. Hemû dibêjin em malê xwe difiroşin, em makîneyê xwe difiroşin, em xiradê xwe difiroşin ji bo ku em rêkê bibînin û em derkevin ji Kobanê. Kes ji malê xwe ne aciz e, kes ji Kobanê ne aciz e, kes ji herî û welatê xwe ne aciz e. Tenê jiyan zehmet e, tiştê ku jiyanê heyatê xelkê pê gerek in, ew îdara PYD hane ku xelkê hukm dike, ew ya bi şeklekî meqsûd tiştan li ser xelkê xwe dike, ew netîce wê jî, ew netîce ew ezmatê hanê tenha amace pê kirin, ew qafîlatê şuhedayê qurbanî ku ew ji ber vê krîzê koçber dibin xelk derdikeve, ew tedî heroj heroj bi qafîlan ji deran berav bin û vedigerin. Sebeb sebeb îdarekirina kek kek Adnan yanî xerab îdarekirina Rojavayê Kurdistanê ye yan jî hinek sedemên din hene? Dubare bike mamoste eger Yanî sedema van van vê krîzê û xelk koçber dibe û mazot tune û karebe tune û bihabûn heye bêkarî heye. Sedem hemû distiyê Rêveberiya Xweser de ye yan jî ti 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 sedemên din tune ne? Meselen hûn weke aliyên siyasî jî ne berpirs in di ber van vê rewşê de? Mamoste tu hîro nikanî xelkê tu nikanî hîro xelkê qane bikî ku bibêjî ev rêveriya hanê rêveberiya PYD ew ne berpirsyar e bere. Ji ber hemî tişt di destê wan de ne. Petrol di destê wan de, bendavên avê, Sê bendavên avê li Kobanî hene, ew kehreba we bendavana têrî nîvî Sûriyê dikir. Îro Kobanî ji sê saet heta çar saet kehrebe tê, gava ku ew kehreba jî tê gelekî zeîf e, nikanê tiştekî bişuxilnê, xelkê ti faydê jê nabînê. Te amaje pê kir, te got alî siyasî, em alî siyasî in. Ti carî xedemat tiştê hane wa dest. Alî siyasî de tune ne, xedemat tenê di dest alî niha ne ku çek di dest wan de ne, ew ê ku gumrigê û derîban û etewatan û tiştan ji xelkê ferz kirine ji wan tê xwestin, ji silta hane desthilatdar ew ji wan tê xwestin, ne ji alî siyasî tê xwestin, alî siyasîn karên wan siyaset e karên wan ku çawa doza mafê milet bikin di Sûriyeke pêşverojê de, Sûriyeke ku kanibin mafê Kurdan di destûrekî de biseptînin, ew ji alî siyasî tê xwestin. Alî siyasî ti carî kehrebe û mazot û nan ji wan nayê xwestin. Îro em li vê derê dibêjin îsal mûsimek baş bû xelkê hat Anha cikî ku genim lê deynin tune ne, malbatek ji Kobanî ji heft heta heşt neferan di repte nan distînê. Ew di reptê nan yanî û di heftakê de jî rokê înî ye ew jî etlayê yanî her reptak jî wek niha rapora wer de hatiye yanî heft ew heta heşt nanan tê de hê. Wê çawa ew mala hetanî pê taliyê royê xwe debir bikê bi wî nanî û ji bilî ku ino ew nana çêkirina wî ne wek ku tê xwestin gor ku heyî tê xwestin. Ev krîzê hanê gişkî em dibînin dikevine dihîlînin ku xelkê me koçber bibe dev ji malê xwe berdê ji alîkî din xwendin û krîzên gelek hene te pê amace jî kirin. Munazame hene li wir kek Ednan, rêxistinên navdewletî hene ku li Kobanê kar bikin? Mamoste ev rêxistinên navdewletî berê ku piştî Kobanî ji terora DAIŞ'ê rêzgar bû gelek rêxistin hatin vê derê û li vê derê kar kirin ji xelkê re bûn alîkar lê mexabin ew rêxistinana ew PYD disa ew astengî ji wan re çêkirin ew Rêxistanana bi tevayî niha li deverên derveyî Kobanî kar dikin, bêtirî wan li Minbic û Reqe û Tabga kar dikin, lê li Kobanî ti ew rêxistinên navdewletî ku ji xelkê re bibin alîkar tune ne, kesekî ku wan bike. Heger ku yek û du du jî li vê derê hebin, ew jî di rî PYD re ewaya wana tewcîh dike, çawa li wê derê bişixulin, ew jî di rî wana re ye. Gelekî spas. Ednan Bozan, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê ji Kobanê mîvanê me bû.